Selamu aleykum guhdarêt xoşewîst û hêja û qedir bilind. Ez li Rebbil Alemîn dixwazim. Çito ew dinkêt befrê têne xarê Xwedê wesa xoşiya bi ser hingo û bi ser aîla we û bi ser xizm û kesê we da bibarînîtin li dunya û li axretê. Heçî nexweşiyê we heye Xwedê bikete xoşî. Çend dinkêt befrê hin dibînin. Ya Rebbil Alemîn hinde xoşiya bi ser min û û guhdarêd me û ewê mutabaa me dikin li ser Facebookê û li ser hêlê dî jî. Ya Rebbil Alemîn Xuda hawarit stowê befrê dibarîne wesa xoşiya jî bi ser cimaetê da bibarîne. Ya Rebbel Alemîn û ya Kerîm û ya Xefûr û ya Ezîm. Ya Rabbî Xuda tu bo xatira gewra azameta xwe tu hej me hemiya bikey ewêd ku guh li min in. Xuda li dinya û qiyametê bi dilê wan bideye wan. Xuda piçûkê di me wî wan salih key. Xuda tu bo xatira gewra azameta xwe min û wan hifiz key li hemû qeza û belayê dinya ewê guh li me ne û ewê ku wê vîdeo jî dê bilaw ket. Selamu aleykum.